Di dosyeke din de koçberên Şehba yên ku li herêma Cizîrê dimînin daxwaza vegereke bi ewle dikin. Heta niha 1400 malbatên koçber ên ji herêma Şehba ya girêdayî Helebê li herêma Cizîrê dimînin. Herî zêde ew li Qamişlo û Hesekê jiyana xwe dibin serî. Li gorî agahiyên nûçekanê Nûçe TV, bi tenê li Qamişlo 700 malbat hene ku bi tevahî di dibistanan de dimînin. Ew malbat daxwaz dikin ku di demeke herî nêz de rê li ber wan bê vekirin û bi ewlehiyeke parastî vegerin cih û warê xwe. Herêma Şehba yek ji wan herêman e ku bi hezaran Kurd jê koçê herêma Cizîr û Kobanê bûne. Niha jî em berê xwe didin Qamişlo ji wê derê nûçekhanê Nûçe TV Wecîh Ebdî beşdarî vê bernameyê dibe. Wecîh dema te baş be. Ger em behsa koçberên Şehba yên ku li herêma Cizîrê taybet li Qamişloyê dimînin ez bawer im tu jî li nav wan koçberan e niha. Daxwaza çi dikin? Çima heta niha venegeriyane Şehba? Garantiyeke çawa dixwazin? Belê Novîn silav ji bo te û hemû temaşevanên Nûçe TV yanî benda sereke ya peymana di navbera hikûmeta Sûriyê û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de vegera hemû koçberên ku ji mal û milkên xwe ji ser mal û milkên xwe derketine yanî di çarçoveya vê peymanê de hemû koçber vegerin malên xwe yanî yê Efrînê vegeriyan û yên Serêkaniyê jî karwanek vegeriya piştî wan jî di demeke hatiye rawestandin niha. Koçberên serêk yên Şehba jî yanî ji salên 2013 û 2018 û 2024 an de koçber bûne yanî ji mal û milkên xwe derketine li koçî herêma Cizîrê û Kobanê bûne yanî niha li Kobanê û herêma Cizîrê dimînin yanî 1400 malbatên koçber niha li herêma Cizîrê bi giştî 1400 malbatê koçber hene, 700 ji wan li bajarê Qamişlo ne ji wan 700 da jî 210 malbat di dibistana de ne yanî hem Vê pileya bilindbûna germahî û hem di zivistanê de koçber gelekî zehmetiyan dikişînin. Ji ber nebûna kehrebeyê hem jî pileya bilindbûna ya germahiyê di nava wan dibistanan de gelekî zehmetiyan dikişînin. Nûvîn behsa wê yekê jî bikim yanî bi bûna yanî bi hatina demsala dibist xwendinê sala xwendinê ya 2026 û 2027an jî yanî niha Wezareta Perwerdê jî yanî Rêveberiya Desteya Perwerdê jî niha dixwazin ku hemû dibistanên ku koçber jî tê de ne werin aktîfkirin û careke din bibin cihên xwendinê ku karibin xwendin lê werin kirin. Lê ema niha heta niha jî koçber di wan dibistanan de ne ji ber ku heta niha garantîke fermî ji bo wan nehatiye dayîn ku koçber vegerin li ser mal û milkên xwe yanî daxwaza wan jî ya sereke ew e ku ew jî karibin ser vegerin ser mal û milkên xwe hem jî li dibistanan yanî dibistanan de nemînin zarokê wan jî li dibistanan bixwînin. Yanî piraniya zarokên ku îro me didîtin piraniya wan mezin bûne ji ber ku li dibistanan bi cih bûne nikarîne xwendina xwe berdewam bikin. Ji bo ku ez agahiyên zêdetir jî werbigirim parêzer û ji bi xwe koçberekî ji Şehba ye Cuma Kalo eger tu kerem bikî vir mamosta gelek spas ji bo derfeta ku te dayî me. Niha ji bo vegera koçberên serê koçberên Şehba ku weke koçberekî Şehba daxwazê we çi ne ku hûn vexwazin vegerekî çawa pêk were? Belê silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevanên we re. Destpêk em dikarin bêjin Şehba wekî we bêle kir ji 2013 ve koçber bûne. Piştî hilweşandina rejîma Be'es piranî malbetê me yê Şehba yê medenî fitilîne malê xwe, cê warê xwe. Beşek ji koçberên Şehba Heya royê hîro koçber in. Ji ber ku piranî malbetê di koçber manî malbetê şervanan e, malbetê şehîdan e. Ji ber vî yekî nikanibûn wek bi rengekî aramî biftilone malê xwe, vegerone mal û milkê xwe. Daxwaziyane wan hebûn. Yek ji wana dixwastin wek damanat hebin ji bo vegerê wana, vegerin bi hêzê xwe. Ew kedî haqa sal Di çeberê şer de danî şehîdê diketinî kedin pir mezin di zor û zehmetê de dan ne vala here. Ji ber vî yekî xwestin hewşî wek hêzek vegerin, hêzekê bi serî xwe vegerin, wek malbatê şehîda vegerin bi kerametê xwe vegerin, ne vegerekî normal, ne vegerekî wek însanekî Yani bi serî xwe derketiye. Ev malbata ji bo dozekê derketine, ji bo qedîke derketine, ji bo mavekê derketine. Hew jî dixwazin demê biftilinî ev mavê di wan were misogerkirin. Destpêkê wekî me gotî demanetê emnî ew pir girîng e. Ji ber ku em dizanin yanî di rewşa Sûriye de bi taybet li herêma Şehba pir hêz ketine wî herêmî. DAIŞ bû, Cebhet Nusra bû, Artêşa Azad bû, hikûme rejîme bû, çeteyên Tirkiyeyê bûn û yek ji wana hêzên Cebhet Ekrad bûn, hêzê Rizgargehê Efrîn bûn di wî milî de bûn. Ji ber vê yekî pir pirsgirêk jî hatin derketin. Ew pirsgirêka jî dibê were çareserkirin, dibê ew kîn di hindir di nav malbata de hate çêkirin, di nav gunda de hate çêkirin, di nav bêkateyên şehba de hatin çêkirin werin rakirin. Ti piştî ve malbata vegerin ti hesab neyê xwestin ji kesekî. Di milekî de ev heye. Di milê dîn de jî nî ev hêzê heya niha hevdi girtî, heya niha vê dere bi cih bûyî vegere welatê xwe we dere ema wek hêzek vegere. Ev keda wana yê haqa sal danî, ev şerê haqa sal ketinî van şera vala nere li boşe nere wek hêzek vegere cihê warê xwe. Milê dîn de malbetê di me yê şehîd de bi kerametê xwe vegerin, îtîbarek ji wan re hebe, wek mavê wan di di xûne hatî rijandin di şoreşa Sûriye de hewşê jê xwe bigirin tê de. Li ser vê esasî hevdîtin bi hikûmetê Şamê re hate çêkirin. Nêzîk nêzîkbûnek di nêrîna de hebû ema hatan heya royê hê ronê erênî nate kirin ji bo vegerên Şehba. Ji ber vê yekê heya niha malbata Şehba wekî we bêle kirî li Kobane li Cizîre mane. Piranî malbata zaten mala de bicih bûne ema malin hene ji bo rewşê herême ve dere kire kire kême tune ye. Pir heye malbatan hene feqîr in ba wan tune ne mecbûrî dibistana de bicih bûne. Ema zehmetêke pir mezin heye dibistanê de ne tene germayî ye yanî milî baqijbûne ye milî yanî xwesteke di mala hene tiştin hene nî Zehmeteke pir dikişînin. Xwestekê va malbata hewşê dixwazin hîro berê siba biftiline cê warê xwe. Wekê em dizanin niha dibistan jî yanî cê cê şagirda ye. Ne cê malbatê de bi cih bibin yanî. Mavekî şagirda jî heye nî xwendinê xwe temam bikin. Mavekî malbata jî heye pêşerojê di zarokê xwe wekê dibêjinî bêlikin hebe. Berçavê xwe bibînin ew mavekî normal e. Em televî mavî jî dibin. Ema di milekî jî de heya niha nî rewşê vegerî malbeta di koçber re şehba ne diyar e. Ji ber vê yekê yanî xwestekeke me heye çareseriyek were danîn. Yanî em jî dixwazin dibistan vala bin, dibistan boş bin. Ji bo xwendekar heqas ke sal yanî dervayî xwendinê mane pêşerojê van zaroka jî vala derbas nebe hewşê cê xwe bigirin di dibistanê de çareseriyek ji bo malbetê di dibistanê de manî were kirin we baş be heya em bi yanî bêle be ew erênî were kirin ji bo vegere di koçbera di Şehba. Baş e gelek spas ji bo te ku tu beşdarî bernameya me. Sax bin ser sera çava spas ji we re ji tevjvanê hêja re. Gelek spas. Belê Novîn bi vî awayê rastî jî koçberên Şehba yanî hejmar bi hejmareke baş li Qamişlo li Cizîrê li Hesekê yanî 300 malbat ji wan li Hesekê ne 350 li Amûdê û Dêrik û Kobanê jî dimînin û ji xwe 700 malbat jî yanî li Qamişloyê dimînin. Rastî jî daxwaza wan sereke ew e ku karibin vegereke ewle vegerin li ser mal û milkên xwe ku yanî ku yanî vegereke vegerin ku baş be yanî ne weke vegerin ku piştî ku bigihên wir û paşê dîsa êrîş çêbibin yanî rastî jî piraniya malbatên ku li vê dê ne û daxwaza veger yanî beriya demekê jî koçberên Şehba daxuyaniyek dabûn ku yanî daxwaz ji war hatiye weke hikûmeta Sûriyê ji war re gotiye ku karibin vegerin lê ema zarokên wan yên ku di nava hêzên leşkerî de ne hinek ji wan di nava Cebhet El Ekrad de ne hinek ji wan jî di nava hêzên Sûriya Demokratîk de cihê xwe digirin yanî Ev malbatên ku ji Şehba yên ku dimînin daxwaz dikin ku yanî zarokê we li tenê li vir nemînin dixwazin vegereke bi hemû bi hemû zarokên xwe re vegerin li Şehbayê ku karibin bi hev re vegerin yanî ne hejmarek vegere û yên zarokên we li vir bimînin yanî daxuyanî jî dabûn derbarê vê mijarê dixwestin ku vegerekê vegerin ku hemû malbat pêk ve vegerin û vegereke ewle be. Baş e, gelek spas peyamnêrê Nûçe TV'ê ji Qamişloyê Wecîh Ebdî spas ji bo tevlîbûna we û mêvanê te re amade bû.